Silav bînerên Badînan Sat, silav û rêz bînerên taybetên bernamê rojane, bernamê êvara Badînan. Hêjayan ez Dilovan Hesen dê bo pêşkêşkirina xeleka evro a bernamê hewayê rojane êvara Badînan hême xizmeta we. Kurd berî hatina Îslamê ku dê eve mijara serekiya vê xelekê bite evro em danûstandinê ser bikin, dîtinên derbarey nejadê Kurdan beriya ku Îslam bihêt, Kurdan peristina çê ol û ayînî dikir, hatina Îslamê Kurdan çawa şiya xwe dikir biguncînit, awayê hatinê, rolê Kurdan, kesatiyên Kurdan di berfirehbûna Îslamê de, çendîn tewerên dî dê mijarê danûstandinê bin digel berêz Diktor Fersad Mer'î mamosteyê zankoyê. Diktor tu bi xêr bî. Wekû diyar ku babet Kurd berî hatina Îslamê. Lê eger pirsa destpêkî em araste bikin, Dîtinên li dor nejadên Kurdan çawa tête xwendin, eslê Kurdan, nifşê Kurdan ji kêrê hatiye û çi xwendin bo hene? Bismillahirrahmanirrahim. Destpêkê sopasiya we dikim bo vê derfetê. Gelek nazariyet heyîn li ser nijadê an eslê Kurdan. Ya du yanî di vê gavê serekî yek ji wan nazariya Mînoriskî ye ku dibêjit Kurd neviyet Mîryan e ev li sala 1938 ê Kongirê bîstê yê rojnama Rojhelatnasa li Bruksel paytextê Belçîka diyar kir û ev tişte diyar kir. Ya nazariya dî jî nazariya Mar ye ku dibêjt Mar ew jî her Rojhelatnasekî Rûsî ye. Sala 1934 ew yê mirî. Ew dibêjit Kurd miletekî Zagrosî ne ew Corcî ev Gurcistan Gurcî ew digihene êk xelkê mintaqa Qefqasê ne an mintaqa Zagrosê ne. Ev du nazarê serekî ne. Ê ka dijî tê karî da dibêjit yanî Kurd ev miletê berî vê gavê dijiyan li vê deverê ku em dibêjine Kurdistan milet gelek hebûn miletê dikevin em ê mêjoya kevin da mesela ştî Kotî ştî Lolobî ştî Mîtanî ew Hûrî ne ştî Kaşiya Kasî ştî Hîtiya Hîthî ştî Xeldiya Kurd û gel Mîdiya û gel Skîtiya Kurd ve rêja ve xira ye. Tête xarê bes zimanê wa zimanê Mîdî yê li ser hatiye çespandin zimanê Kurdî bûye zimanekî Hind û Îranî yanî Hind û Ewropî û ev ye. Yanî tu sehke Kurda li hinda erda neştiyekîn. Kurdê meselen Kurdê Wanê yê Serzere Çavşîne yê Bilinde, Kurdê Mentaqa Mendilî yê Esbere ştî Ereba ye. Îden menayê bapîr ne yek e. Bapîr tojek cuda ne bes xîlalê 2000 sala 3000 sala da Ev vereje we milet hatine hijandin, ev vereje jê derket ku dibijna vana Kurd. Bija pa dine gele Kurd gelek grop miletin yani şiklin. Çi dibit evê silal gelek kartêkirina Hindo Ewropî ser bin mesela me gotî çingî. Diga tu seke mesela dewlet İskandinaviyet Ewropî Danimarkê hemî ştêkin, Swêdî hemî ştêkin. Bes Kurd ne hemî ştêkin. Rast e Kurdin, bes hinek jê cuda ne hineka kî min gotê te berî vê gavê. Yani eve bo berfirehiya Kurda zivir eve bo çi bo çi tiştê? Her berfirehiya û bapîr li vê rê jêk cuda ne bapîrê dikevin. Bapîrê ewlî ka berî 3000 sala, 4000 sala jêk cuda ne. Mesela hindek evêt mintaqa Mendilî Loristanê çi bit bapîrê tu kaşî bin. Mintaqa mintaqa mesela Cizîra Bota çi bit bapîrê tu kotî bin cûdî bin ku ev çiya cûdî cûdî. Mesela hindekî mintaqa tu jê roj ava mesela ya Kurdistana Sûriyê vega tu sekê çi bit mîtanî bin hurî çi bit hurî bin bapîr. Bes tek çêbûna vî miletî xira du 3000 sal da ku bijde Kurd ve rêje ştî moxilê. Heta moxilê bêjin kirin yanî ev milete jê derket ke Kurd û ev milete hosa diyar bû. Belê doktor eger em behsê cihê Kurda bikin aya li gorî mêjoyê Kurdistan her ji kevin def nave cihê Kurdan hebûye cihê resenê Kurdan kêrê de bûye mêjoyê? Ne navê Kurda navê Kurda kevintir e ji Kurdistanê. Kurdistan nasnameka îdarî ye. İdarî. Ya direng hatî ne ştî Kurda cihê Kurda. Kurdî netewe ye. E ke mesele nav kenav heke ve cihê Kurda bû. Yani mêjo İslamê de diyar bûy. Berî İslamê gotê xêr tişt. Textê Musulman hatîne vê deverê gotê Cibal Ekrat, Çiyat Kurda, Qila El Ekrat, Gelhet Kurda, Bajêret Kurda, Gundet Kurda. Yani ma Kurdistan jî her tişt ne ferqî ne. Bes kenav. Çavê gavê em bêjin berê vê gavê digote digote muhafazet Iraqê digote mutasarrifî, musarrifî. Paşê navê kire parêzgeh bu muhafaza. Yani nav hate gorîn. Heke ew mesîl hema her hebû, dihok her hebû. Bes nav ferqî navî de ye, nasnamê de ye. Heke cewherê hey be şikil te gorîn. Kurdê hey cihê Kurda jî hey. Ma cihê Kurda çi yani her Kurdistan e. Yani doktor em şên bêjin ku her ji kevin de Kurd miletekê xwecih bûyne ne ku miletekî gerok bûne. Yani em şên bêjin Kurd ne koçer in. Ne, ev cihê we ye. Ev cihê we ye. Yani cihê we yê senter tu şê bêjî. Yê belava bû piçekê yê yanî veteqiyan piçekê. Şêwekê giştî. E bes jê jê Kurdayê esasî tu şê bêjî Cizîra Bota ye heta Behra Wanê ye heta Behra Ormiyê ye. Tu şê vê mustatîlê bigirî ev e cihê we yê serekî esasî ye. Ya dirist. Ev e cihê esasî ye. Çav vê gavê em bêjîn mesela Mekke û Medîne anî Yemen cihê Ereba yê resen e. Ha? Erebê paşê berava yê berfireh bûn cihê we. Berfireh bû berfireh bû heta cihê xir girtîn. Cihê Kurdayê resen ev e ye. Yani tu şê bêjî Cizîra Bota ye. Behra Wanê ye, Behra Ormiyayê ye, Menteqa Şarezorê were xwarê û vê menteqê bigire, tu şê vê mistatîlê bigirî. Tabii menteqa gelek e, bes ev e dilê Kurdistanê ye. Ev e dilê Kurdistanê ye. Kevin de. Belê belê. Kevin de yanî her Kurda îdara vê vî cihê kirê van sinorê tu amaje pê diyî? Ev e cihê Kurda bû, ciheke yekî bi xwe cihê westan bi dagîr kibit ew tiştekê dî ye. Ev e cihê wa ye. Merema min madem Kurd miletekî xwecih bûn ku daim del vêrê bûyne, dîsan sinorê tu amaje bidî ku mêjû amaje pê dît ev e cihê Kurda bûne. Lê Kurda şiyaye Kontrola vî cihî, îdara vî cihî bikin, mifayî ji vî cihî par girin. Kesê bi diristî nişe cihê we kontrol ke. Cihê we asê bû, Kurd miletekî şerker bûn, cihê we asê bû, çiyan ne, behr in, rîbar in, asê ne. Kesê wextê hatî, wextê împaratoriyet hatîn, ev e cihê Kurdistanê rêka Herîrî bû, Herîr. Ku ji Asya Navîn tê çita Ewropa, digotê rêka Herîrî. Bes rêka Herîrî du rêk hebûn, yek ser Kurdistana çû, yek bin re çû, yanî bi rex Kurdistanê ve çû du rêka. Neşan daxilî baş Kurdistanê, Kurdistanê dagîr kin. Her Kurda bi xwe hukmê li xwe dikir. Bes dewrberê dikuwa hesab bin bin destê împeratoriyata bûn. Mesela wextê Skender hatî, Skenderê Makedonî hatî, sala 330 hatî ev menteqe dagîr kirî. Menteqe dagîr kir, bes Kurda hukmê li xwe dikir. Xwe Skender li Babîlê hukmê dikir, xwe cindê Iskenderê li virê nebûn. Bes hema nav bin destê wa bû. Hema xwe heta vê gavê hikmeta Iraqê ji wextê hikmê Kurdistanê diket. Hema hikmê kîrê dikir, hinde bajêra dikir. Erdê dî destê Kurda da bû, ew jî wisa bû. Kurda mesela eşîret bûn, federasyon bûn, yanî îtîhadê qebelî bûn, nêt eşîretî xwe digirt hoza pêk ve. Ew hikmê li xwe dikir. Lewra wê gavê me gele zimanê te hên. Me gele lehceyê te hên. Bêjin cihê cografiyê Kurda ku boya gerê wê çendê Kurd jêk dîr kevtî ne wek tu amaje pê dî meselen gelek kos hebin, gelek qebîle heta dabirand navbera parçên Kurdistanê de hebin, navbera hoza de hebin. Yanî zan çawa gelek car şaristaniyet li çiya çênabit. Şaristaniyet kî çêdibit li deştê çêdibit. Piştî Kurd hatine deştê û cihê xwe berfireh kirî şaristaniyet çêbû. Çiya jî çiya cihekî asê ye. Yani cihê ne cihê zîraetê ye. Jiyan jiyan bi şekilê bi zehmet e, sext e. Ji evê gelek kar tê kirin çi kir? Mêja Kurda kir, coğrafya Kurda kir û li keltorê Kurda kir. Keltorê Kurda gelekî zengîn e. Kurda gelek keltoreke zengîn e. Nehatiye nivîsîn bes yê şefehî ye hey. Şiya parêzin. Ey parstî. Yê pastî bi çi? Goraniyê, miqamê, hozê, hozanê. Va çi hemê veşartî. Yani jê daxê çit. Ev mirov dikevin herê çin jê daxê çit. Yani vê vê berî vê gavê yani Kurda wekî çi kirba, bingehek çi kirba, xwe muhafiza ser kirba ye. Yani miqam bit, beyt bit, şi'r bit, çi bit, vê hatba kirin. Tu şê wastayê wê mêja Kurda û derşê Kurda jê derêxî. Bija vê kartikin çi Kurda kir? Gelek Kurda gele lehceyet heyn. Tabii millete xira lehceyet heyn. Araba jî lehceyet heyn. Xirab e mesela kartikin. Gele baş e. Lehce Kurda gele lehce bin dê zimanê we berfireh bit. Yani gele peyv hebin. Diga mesela em muhtac zimanê Kurdî zengîn e. Bes gele ca ez seht kemê em diçin peyveka ecnebî înîn ne zimanê Kurdî. Lehceka dî hey bes naînet. Newekî unsuretê lik hey. Doktor te behsê zimanê kir her çend dibi te ne girêdayî babet lê ez dikime pirsyar. Pitiriya mileta zimanê xwe yê standart heye. Lê niha li gorî mêjoyê Kurd ziman miletekî kevn in, zimanekî kevn e, gelek zaraf hene. Lê madem ku hinde dewlemend e bo çi heta niha zimanekî standart ê girtî nîne? Her çi nebit bo nivêsînê. Xir mileştî Kurda bûn. Hemî mileştî Kurda bûn. Ewan çi kir? Ewan jî zanî mirov zew piştî bûne dewlet. Xîlalê çend hezar sala an çend sed saleka de. Hema tu vê Fransiya vê gavê dibînî û vê gavê Îngilîziya tu dibînî ev Îngilîzî her du zimanê cîhanê alemî ne. Ew jî tu sa bûn. Hema vê gavê Kurd ekî vê gavê yekî Îngilîz bêt zimanê Shakespeareî berî 400 500 salan şê dixwînit. Bes vê gavê biçikekî Kurda bêt zarokekî Kurda bêt dê şêt şi'ret Ehmedê Xanê têgihet. Berî 400 sala têdigihet. Gorin çê nebûye. Yî wî gorîna çê bûyî. Bes çê eve çi kir? Kurd Kurd nebûne çikiyanê siyasî di van çend sed sala da. Û ziman û standard nayê emrekî, qerarekî ne. Mirov mesela vê gavê me me Akademiya Kurdî heye. Akademiya Kurdî vê dibêjin ev peyve dêne kar înan me ne? Mesela barê barê mêjoyê de, barê coğrafiyê de, barê mesela komelatiyê de. Heke em karê pê bikeyin xilalê çend saleka çi bit 50 sal 100 sala dibin ziman standart. Ku seke zimanê Erebî ew ferq e Quranê werê kirî. Zimanê Erebî. Doktor em dîsa me jê bi xaleka dî bikin ku te xilalê bersivê de behs kir. Rêka herî ku di mêjo de yek ji rêkên stratejiyên giring bûye, dibit ne li astê rêka Şamê bit lê ew ê jî rol hebûye. Aya ev Kurda şiya mifay ji va cora rêka bibînin bo meseleyên bazirganî, bo elaqata. Heta bo wî serdemî. Zanî çawa ne neşiya bi xwe bînin. Bo çî? Kurd miletekî koçer bûn. Zanî koçer çiya bûn, hatino çûn yanî. Yanî ew dî nebûn. Cêwa we dikir ku bêno biçin. Havîn û zivistan. Bes wextê rehalet hane gerok hatin nafra. Koçerî merema min, merema te ku daxilî sinûrê de heman cih de hatino çûnê bikin ne ku welatekî Ne ne welatê xwe ne. Her welatê we ye. Mesela diçine mesela havînê diçine Ferraşînê, her cêwa ye, zozan e. Dê deştê ne tu Silêvanê dê deşta Silêvanê ye. Dê newêrê. Hev mesela her cih we ye. Ji Silêvanê jî Kurdistan e û Ferraşîna Zozana jî mintaqa Colemêrgê jî ew jî her her Kurdistan e. Yani çûn koçeriya wan an hatino çûna wan dîf nanê jiyanê bû. Belê belê ev enî tibetî jiyanê wisa bû yextî. Tibetî jiyanê hebû. Hindek ne li gunde hebûn. Gunde hebûn nîf ew dî bûn. Hindek tirişte xwar hindek hatino çûn. Ji wextê re halet hatin. Wextê girot hatin rêka Herîrî. Ew ê mesela dewlemend bi xwe îstîfade kir hindek mal hebûn ser gunda bûn ser rêka bûn. Mesela vet hatine Erzeromê, çûne Tebrîzê mesela Wanê de ew bi xwe fayde kirî de mesela yekî te verê mesela çûme malekê Kurd. Rên karwanî. E e rêka karwanê min dît ez çûme wê malê. Tabî ew bi xwe dikir rê çingên elaqeta Kurda pê nebû ya Kurda tranzêt e. Yani çawa got tu çema tranzêt û çi erdekê dît çi elaqet bes tranzêt e ya Kurda tranzêt bû. Kurda elaqet babetî ne bes ew ew wextê herît îna Asya Navîn û çûne Ewropa. Kurd ser rêkê bûn bes. Çi dibo heqê rêka we dabayê. Yanî Kurda bes çi ye mifa? Zanî ku eve Kurd in eve miletek in. Gelek car ji wan rojhilatnasa behsî Kurda kirî. Yê gotî jinka Kurda ya azad e. Azadtir e jinka Tirk û Ereb û Faris. Yanî ke mêvanek çûba mala wê, zilamê li malê neyçûye, mesela nav zeviya xwe yên berpazî. Da çi ke da qedrî wî girt mêvanî da zadî detê avê detê heta zilamê wê hat baye. Qedrî wî digirt. Yanî yanî azad bû. Yanî li vê rê rojhilatnasa Pesna Kurda kiriye. Ya behsê wê kirî ku jinka azad e şî jinkê tu wa yanî. Şî jinkê tu wa ne. Jinka Turk ne bi xedder bû xwe nîşa kesê nedida. Çi diba çûbû mala wê qebîlê kiribaye ew mêvan nediçû wê rê. Zalamê li mal nebû. Ya bi xedder çûbû xwe nîşa nedida. Ya Kurd ne. Ya Kurd ya îcabî bû. Bo çi? Îcabî bû yanî yanî azad bû. Zanî çawa? Xelkê çi? Şadno çona zêde bit mesela wek rêka herîr û bazirgan û bazirganiyê Pitir sîqeta pê hey. Jê sîqetê ye. Jê sîqetê ye û çiya jî wel însan ket însanî azad ket. Çiyayê bilind e. Jinka Kurd jî vê yanî astê bilind bû. Zalamê barî pê hebû, barî xwişka xwe bû, jina xwe bû, deyka xwe bû û Kurd kerîm in. Kereman leke. Mequl ne mêvanekî bête wêrê bêjte wela zalamê malî ne ez çi nade me te. Tu çekî de tê heta zalamê bêt. Yani gelek car zalamê hatî jinka dîtî jinkê zadê çekî û qedê we girtî. Gelek car ew dîgerok we dibêjin û rojhelatnas we dibêjin. Keyfa zalamî gelek hatî. Û ew rojhelatnas wextê çûye Ferensan çûye mesela Brîtanya, Almanya, exleb Îtalî bûn ev dewletê dikevin ev Ewropî ê behsê wê kirî. Gotî azad e medhê wê kirîn. Yani em yani azad e mala xwe da. Yani em şimî ku ji berê were heşê azadiyê dikin. E, zan çawa jinka Kurda jinka Kurda vê gavê jî nexê mafê afiretê gele îşkalî ne. Yani şika me kire îşkal. Heke em xwe îşkalî ne wê aslan ji muşkile. Me maf me kire muşkile kire maf. Tu du tîjî û maf û kire arîşe. Doktor eger behsê saxletên Kurdan wî serdemî bikin, kulturê Kurdan, dabûnerîtên Kurdan wî serdemî çi awa bûne berî ku İslam. Ez bi te nimûneka basît dinim ser jinka Kurd Ereb. Pîva wextê Ereb gele cat bînî dê pîkemê siyar bit. Dê haşa biznê dan te singî û jina wî el piştê da pişta pîkemê. Bizna li singî biz bizin. Bizna li gel singê siyarê da. Û jinka wî yê Ereb yê pişta pîkemê da. Yê Kurd jinka wî pirax bîve. Xwe xwe cotyar yê felah. Ekê ferqê bîne wêna. Hekî her du jî têkin ha her du jî û cina têkin jî. Dîsan doktor me behsê saxlet û taybetmendiya kir li wî serdemî ku em amaje pê din hêşta berî İslamê. Kurdan çi taybetmendî hebûne ku pê bêne niyasîn wek te amaje bide yek ji wan ku azadiya jinê. Dîsan çi taybetmendiyê te bûne saxletên Kurda çi bûne? Kurd Aya şa parêzin miror zemen? Kurd yani axtê hat ba tabii keremlik hebût mêranî mêr bûn. Şab yani şerekê mêran. Çi bû? E şabekê mêre tenazul kesê nekiriye bû çi çiyat bilind ew jî ser bilind bû. Xudan çiya ye tenazul kesê nekiriye. Mane ew jî yek ji delîla ku Kurd tenazul bi Kurdî jî naket. Yani ev xaleka negatif ya xiraba bu Kurda. Ne ev hosa ye. Aliyê da nav xwe. E tu çawa tu divê gave dermanekî xwe. Ew derman di êşa te ew dîket çareserket bez dê te kire muzaafat bu çekê çeket. Ev çekê tabiî hosa hayatê da. Yani Kurd ser bilind e. Ji gere ca temazulê bo xwe nayket. Bes wextê bo yekî diket yê dî nebû diket. Bo xweş e. Mecburiyê biket. Wextê ki jî dagîr kir quweta wê zêde bû ne? Wextê Skender vê dagîr kirî an wextê mesela Romana dagîr kirî an Farisa dagîr kirî an piştî Türk hatîn an berî Ereb hatîn yani dilê wan nebû nebû ji xweşiya xwe dikiriye. Ne. Belê doktor tu zanî em dê amaje xaleka dîtin ku rolê Kurdan di şeran de ayet kevin da ku tu amaje bidî mêrxas bûyne gele ca bin Kurd miletekî şerker bûyne. Aya ev şere pitir ku berevanî ji xwe kirîne yan jî Kurda hêriş biriye lê kak Ebdullah ser hêla peywendiye piştî peywendiya me çaverî bersivê bin. Kak Ebdullah kerem ke. Kak Ebdullah. Elo. Elo êvar baş. Êvar baş serçava. Kerem ke kak Ebdullah. Telefona mêvanê tê zû berêz kem. Spas sax bî. Belê doktor çaverê ev roj kem. Helbet kurd û berî hatina îslamê. Belê. Li vêre min pirsiyarek tê heye. Belê. Li vêre em bû kêma kurdê xwe têne kir yanî an ku em kurd miletekî kevin bûyne berî îslamê tî cihê din em kurd hebûyne bes bû çi heta niho me kurda ti qûç tişt xwe tênekiriye di barê siyasetê de di barê rewşenbîrê de di barê yanî an ku bi giştî bû çi me tişt xwe tênekiriye. Belê here vebû. Belê zor spas. Baş e gelek spas kak Ebdullah spas bo beşdariyê. Kak Zeredeş kerem ke. Sebaret kem û destxweşî li bernameyê de dikem. Sax bî spas. Sebaret. Belê kerem ke kak Zeredeş. Ew gete berî îslamê berî îslamê jî wek goştê beraz de kurda heram bû. Jinbira heram bû, xwîşik heram bû, kuştin heram bû. Bes min pisyarek dostê de heye bo çî va xitma xira em bi xwe nayînin têne kîtabek ku heta cîbê piştî me be bixwînin. Nûçe xira ji me ne Facebook û înternetê ve her tiştê di serê mirova jê de berze dîtin. Heke rast e kurda mêjeka kevn heye, dîroka kevn heye û rast e jî cihê kurda ye dêrê. Ez gelek mesej deyne çimkî metîn cihê Meytanya ye berê xwe dê navê weşteyê ser ne axa kesê me dagîrkirî. Heta Bexda navekê kurd e cihê baxa ne ya erebe ye û xêr navî bo stêkê. Belê. Te tiştek taybet hebû, pirsiyarek taybet kak Zeredeş? Elo, diyar e. Elo. Min got te pirsiyarek taybet hebû ku em ji mêvanî bikin Doktor Êja? Xwe diyarek ka biçe em va ez tiştê xwe xira bi xwe va nivîsîne ev cî lê piştî me bin dî biçim. Belê here vebû. Belê. Baş e gelek spas kak Zeredeşt çaverêyî bersivê. Doktor em bersiva her du hevala bidin paşî Bila. berdamiyê bernameyê bidin. Kak Abdullah amaje pê did ku madem Kurd hinde miletekî kevn û xwedan ev dîroke ne lê bo çi di aliyê siyasî îdarî heta niha Kurd di astê pêtivî de nîne. Zanî hinde ja coğrafya Kurdistanê jî kartêkirina ser kirî. Wanê vê gama gotî rêka Herîrê ye. Ev rêkeka cihekî stratejî ye. Cihekî stratejî kartêkirinê ser siyasetê dike, ser coğrafyê dike, ser mêjûyê dike. Rêka we çim biratoreka hatî ji şerqî, ji rojhilatê çar rojavayê nav me re hatî cihê wî ev rêka wî ye. Rêkeka ser çavê gavinde gundê tên ser şare'a ew gund gelek muhîm in. Ma ne vê ser rêka. Museqef in, cihên wa çin û çin e. Ji cihê Kurdistanê jî Kurdistan vê gavê şikala vê gavê li bêne sê miletê mezin. Her sê milete xwedan hezaret bûn. Faris hezaret bûn berî berî em vê sohbetê bikin. Tirk jî hatin ev minteqe bi xwe dagîr kir Îslamê bi xwe şareza bûn Tirk Asya Navîn hatin berî 900 sal hatine vêrê. Yani niye Kurd Türk nekevne. Ne Türkiye minteqe niye gelek 900 sal e. 900 sal e. Ev minteqe cêwa ev cê Kurda bû, cê Ermena bû, cê Laza bû, cê Çerkesa bû, cê Yunana bû. Ev çar pêş milete bûn. Besê serekî kî bûn? Kurd bûn, Ermen bûn û Yunanî bûn. Dagîr kirin minteqe bi Îslamê. Ew Kurd, Türk her du Kurd û Türk Îslam bûn çi muşkile wan nebû. Bes Ermen ber piya çûn û Yunanî. Yunan. Ev erdê ev bajar hemî vit. Mesela Enqere ye, Îzmîr e, Stenbol e, gote Qestantiye. Ev hemî bajarê Yunanê ne. Bu çi vê gavê gelek hesasî nabêne Tirkiye Yunanê gelek hay sera wê çi ev erdê Yunanê bû. Hesasiyeka dîrokî ye. Gelek ya dîrokî ye kev ne, narabit. Ev erdê hemî şostand Îslamê. Ev bi xwe zap kir. Faris hezara kevn e. Şîetî hat bi xwe şîetî da ji Ereba ew dî bit. Ereb ji Îslametî hat. Îslametî Ereb ser ketin. Ereb berî Îslametî çi nebûn. Em şin bijin yekem miletê ku mifaşî Îslamê wergirtî şemiya pitir Ereb bû. Tabii. İslam bi xwe hat alîka û paşî belav bû. Bû dînê xirê çû. Ja Kurd miletê pirre xewa ve bû. Tabii Kurd Musulman bûn. Wextê Îslametî êk Kurd jî cizekî ji biratorê Îslamê bûn. Her miletekî ji van mileta jî xizmeta Îslamê kirî şekî. Mesela Ereba bi Emewî Ebasiya kirî. Kurda bi Eyûbiya kirî. Turka bi Uthmaniya kirî. Yani her miletekî ji van miletê esasî xizmeta heyî, navê xwe yê heyî. Bes muşkile çi ye? Eyûbiya mesela hukmî kir nêzîkî sed sal hukmî kir Eyûbiya. Gelek nebire serî. Bo çi nebire serî? Nakokî nav de hebû. Binemalê de. Dima kê wer binemalê hat. Yani xulamê tu wan ne ew dî ser wa kir. Belê yani, Doktor her kak Zeredeşt amaje pê did ku boçî Kurd mêja xwe nanivîsin lê ez dixwazim pirsyara wî temam bikim. Kurd gelek cawê gazdê dikin ku mêja xwe nenivîsîne. Teman dem de eger zewna. Pirsa destpêkê ser eslê Kurd e. Gelek boçûnên cuda ser eslê Kurda hene. Aya tu bînî ku ev e eger bûye? Ne, çelaq ev bîne ev bî millet Kurd yanî îşte kiyanekî siyasî nebû Kurd dijnîka mesela deverê bêjin Kurda kitêbek mesela Şerefname hebû. Belê. Yanî Şerefname nivîsî. Şerefname ne gelek kevn wek mêjû. Ew ne gelek kevn 500 sal e. Ew jî hatibû nivîsîn Farisî ne Kurdî nivîsî bû. Yanî yekemîn Kurdî nivîsî salê sîha de nivîsî Mihemed Emîn Zekî. Tarîxa Kurd û Kurdistanê nivîsî. Ew zabitê me xelkê Silêmanî. Em şên wan bikine belge ku bo nifşê an eslê Kurdê serekî? Ev ciwan in ew. Bes vê gavê gere têne nivîsîn vê gavê hindî tane nivîsîn belê wanê em ê zankoya. Boçî gelek boçûnên cuda ser eslê Kurdan e nimûne Mesûdî şêwezakî dî behsê. Ev e gelek yanî ev e hemî mileta vê dihên. Ev e mesela. Ev e mileteke hemî mileta wisa. Ansuriya neteweyî ev e bo çi dizane? Ev e ne ev e hemî mileta wisa vê dihên. Ev e ilmeke yanî ser eslê însanî ye û eslê miletî ye û anthropolojî dibêjinê. Ev hemî mileta vê dihên. Xwe erebayê heyî, Tirkayê dihên, herekê. Bika mesela eslê Tirka dibene gurgî. Yani vê tam tabiî wergirin. Îhtiyatî ev e. Ev e nazareyê şiwa xirafî ne. Yani meqûl e. Meqûl e vê gavê şîe jî dibêjin eslê Kurda cin in çenabit em ewa bikin. Vê gavê seke minazarê şîe nîne merceet wa. Merceet wa bîsiyek ez bibînim navta bîn xare bo te. Min behsî na xare li internetê heye mewcûd e. Ku eslê mesela Kurd çenab em teamulê gel Kurda bikin Kurd cin in. Ha? Kurd cin in. Yani ma nizan Quranê bi xwe gotî leqed xeleqna insana fi hesene teqwîm. Adem babê hemiya ye. Meqûl e Kurd ecda bin û yê dî hemî kuret Ademî bin. Bes ev çi ye? Ev hende cara ev esbabê wê siyasî ne. Hende ecnebî siyasiyê heyîn de Kurda pê bişkênin. Wextê Kurd mutalaba heqê xwe dike nîne, diva diva ew dê bi Kurda derêxin. Belê Doktor diyar e peywendiyek diyar ser hêlê. Ez her kerem ke. Alo. Başî bira. Saxbî serçava. Li destpêka hatina ku Îslamê. Kurda bi îslamiyet îslametiyê de li destpêkê. Belê. Kurda çi ewdiyekî xwe hebû ku ku bêjin yekê mezin nav Kurda de hebû ku îslamî bi serdemê hovîte veguhestin bû Kurda bi xwe şexsî. Eger tu dubare bikî ez baş tê negeştim. Zehme nebe. An ku ew an ku Kurda kesekî reîsî hebû di nav îslametiyê de. Kak Ezer. Belê. Ez nizam deng dirust naget. Eger tu dengê xwe bilind kî pirsa xwe dubare yan jî sêbare bikî bi lêborîn ve. Destpêka îslametiyê de Kurda rolê xwe hebûye taybet Belê. Ev dîrokatiye çêkiyên hemû Kurda destê xwe nivîsiye. Belê. Her eve bû. Belê. Gelek spas tu digel me da beşdar bûyî hêviya berdamiyê. Belê ez barim peywendiyek dî digel me da ye. Elo. Kak Hawar. Elo Abda merhaba baş bîtim. Baştir serçava. Sağ kerem ke. Ez na Seyde dikim. Spas navî. Pisyara min derbarey Salahaddînê Eyûbî Belê. çi bû Kurda kiriye. Belê. Hindekî li wê barê ne yanî çi peywendî bi Kurda ve nîne Salahaddîn Eyûbî. Belê. Here vebû. Homa here vebû. Belê. Gelek spas hêviya berdamiyê kak Hawar. Ez barim peywendiyek dît gel me daye. Elo. Elo babê Cana ez bawerim heger heval navî durist bidin. Belê. Babê Cemayê kerem ke. Belê. Belê. Destxweşiyê li bernameyê we dikim. Bernamekî cihê xwe de ye. Spas sax bî. Kerem ke. Çilo Hecê Farisê zimanê wan hemû yeka îslametî. Hecê Erebê zimanê wî yeka. Û ê Tirk her zimanê wî yeka. Ê Kurd firq û cudayî zimanê wan de heye. Zazakî, Soranî, Kirmancî. Belê. Her eve bû. Her eve bû. Gelek spas babê Cemayê hevalê hêja. Gelek spas. Doktor dîsa em dê hema bersiva hevala din. Bila. Em dê vêca berdamiyê bernameyê din. Ez herê amaje pê da ku Kurdan çi rol destpêka Îslamê da ez barim em tefasîl behs kir ku dema Îslam hatî rolê Kurda kesên ku gel pêxemberî amaje pê tê hinde Kurd gel bûn rolê wan çi bû. Lê ka Kawar behsê Selahedîn Eyûbî dikir. Bijî çi bo Kurda kiriye û gelek boçûn ew e dibêjin gelek boçûna dibêjin ne Kurd e. Ne Selahedîn Kurd e yani çi bo Kurda kiriye. Selahedîn wek netewe a wî demî. Kiyanê neteweyî hebû ne hizra neteweyî hinde xurt bû? Emrê kiyan neteweyî sed An jî hemiya bû dînî dikir? Ne, wê gavê împaratoriyetê dînî bûn, dewletê dînî bûn, xîlafet bûn, yê hemiya, yê fela, yê bisilmana, yê bozî hemiya. Dewleta neteweyî ya çêbûyî Ewropî ya 150 sala çêbûyî. Piştî sewra Fransî çêbûyî. Yani wê demê xata hemî serkirde heta Selahedînî bo bo ayînî bû. Bo ayînî bû. E bes Kurd e Eyûbî yanî Eyûbî yanî ji binemaleke ku behsî Kurda diket yanî. Û da ew diya boyî diyar kem ku wextê Selahedîn hikm dikir çend sekretî hemî Kurd bûn. Xwe yekî Ereb gel nebû. Boçî? Hemî ew sekretî her Kurd bûn. Yanî ev e bû meseleke ku hema her kes û karê tu bûyî ne yan jî bawerî Yani ew bawerî ne ew wextê çûyî evel gel bûn yanî mesela. Çikî niha heger berpirsek hemî kes û karê tu bin dê awakî diyê te behs. Yani hosa ne yani da bijin da ne bilakis Selahedîn Kurdê unsurî bû waqi. Boçî? Çunkî ew barî pa hebû. Çunkî li erdekê dîr bû ne li cihê xwe bû. Ne li cihê xwe bû. Xwe Qahire cihê Kurda nebû. Xwe Şam cihê Kurda nîne. Va her du erda bû. Îskenderiye cihê Kurda ye. Mecbûr e evel gel bin. Wextê tengavî çêdibû heke Kurd gel nebane di halî ne xweş ken. Yani xelkî îzraca dikir wî serdemê Tabii Ereba û gelek hebûn. Evê Tirka. reş, evê Sodanî bi zidî wî rawestiyan, evê Nobe bi zidî wî rawestiyan, evê Fela bi zidî wî rawestiyan, gelek ji Boçî yani Tirkomana. ayet Selahedînî kar û kiryarê wî Hind kêmasî bû yan jî berjewendê aliyê dît hatine têda. Bo nexwe Selahedînê biçîk bû zîrek bû ew jê tirsiyan got ev mirovekî zîrek e. Mesela xîrê bû. Xîret bû ev qebîl nedikir. Selahedîn mecbûr bû harîkarî teleb kir ji eşîret Hekariya. Hekarî kî bûn? Ev minteqe ji pişta Mîsilê, Şêxan heta diçe Colemêrgê ev e hemî digote eşîret Hekarî. Belê. Li gavê Hekarî minteqeke biçîk e. Berê berfireh bû. Ji vê rê kenkenê Kurda û harîkar û serketê Kurda ji vê rê çûn harî dikirin û gelek vê gavê qebrê tu lo minteqa heyîn. Yê li Qahire heyîn. Yê li Heyfa, Yafa heyîn, yê li Beyrûtê heyîn, qebrê Kurda ev ê hekarî li wî hatiye veşartin. Çimkî çûn harî kirin. Ev e red ser wan e, da em bêjin Selahedînê çi bo Kurda nekiriye. Bila ekî Selahedîneke tu cewab xwînî, gelekî unsurî bû bo Kurda. Çimkî sekretê tu her muhafizekî bajêrekî wî yekî Kurd lê bû. Sekretê tu wî eskerî leşkerî hemî Kurd bûn. Kêm Tirkoman hebûn û kêmtir ji wan Ereb bûn. Boçî şemiya kêmtir Ereb demekê de ku serkirdekî Îslamê û Ereb rolekê baş li Îslamê de bû. Lawaz bûbûn gelek, lawaz bûbûn gelek. Serdemê Selahedîn. Eh, lawaz bûbûn Ereb. Û her yekê mabû bi xwe ve. Selahedîn dewleta xwe wextê çêkirî, vê dê hosa bide yanî. Bere îtîmadayê pitir ser Tirka bû. Memalîkê tû xulamîtî e. Yanî ew mamê xwe her du gavê dibêjin el memalîkê Selahîye û el memalîk el Esedîye. Yanî memlûkê mamî Esedî bûn û memlûkê Selahedînî bûn. Û dimayekî ew jî bû ew ewa dimayekî setara ser dewletê kir. Û ew bûn bûne memalîk. Yanî Selaheddînî geleka bo Kurda jî navê Kurdayê diyar kirî û heta mezhebî îslametiyê Kurda xêr mezheb bû. Ew bû sebeb ku Kurd biga bine Şafiî. Belê doktor her me pirsek berî telefona hemiya kir bû me bersiv neda ku rolê Kurdan şera de mesela şerê Kurda bo berevaniyê bû yan jî hêriş kirin bû. Me bersiva vê nedabû. Ne, Kurda berevanî ji xwe dikir. Berevanî. Ne, Kurda teada kesê nekiriye. Ne, ne. Xwe wextê Selaheddînî jî teada yê nedikir. Heke yek hat ba wî teada. Bilakis Selaheddîn û cemaetê xwe. Vê gavê jî Ewropî gelek hejê dikin. Yani insanekî mutesamih bû. Wextê fela xaçparêz Safî Qudstandî 70,000 Musulman kuştin. Wextê Selahedîn daxil bû yek jî nekuşt. Vê dikuşt bane, ke me ba vê dikuşt bane, bes we nekir. Di vê gava daxilê tarîxê bû ku Fatihek insanekî munqiz e yanî paqij e gelek. Yani ev ruha paqijiyê û lêborînê ruha Kurdî bû ev Selahedîn. Ciwan bû e. Ya îslametiyê bû. Heta niha jî Kurd xudan vê ruhê. E yani ew ew Bisilman bû. Ew Bisilman e jî û nijadê wî Kurd e. Yani ciwan bû ev tişt e. Gelekî ev gavê ji tarîxê de Ev gelek ew ê kartêkirina ser mêja Kurda diket. Yanî paqij yê paqij bû. Ne ji tî Tirkayê zulm bû. Tirka we nedikir. Tirk jî bisilman in û Kurd jî bisilman in. Ferqê li vêrê bû. Lê vêrê cihê pisyar e. Madem ku Tirk bisilman in, Kurd jî bisilman in lê ji kar û kîrên serkirdên wan nimûne Selahedîn, lêborîn, aştî, rêzgirtin pitir hebû. Yanî em şên bêjin ku ev ya neteweyî bû. Yanî ev çi bi tebietê Kurda fitra. Boçî serkirdekê Tirk, Ereb ne wek Selahedîn bû. Fitra Kurda ya wisa ye. Fitra Kurda paqij e. Paqij e. Lewa îslametî jî fitra paqij e. Her du fitra vê ketin ciwantir lê hat. Belê. Doktor em nêzîkî babetê xwe bûn ku ez barim nîvek bernameyê çû lê civata te rastî jî dewlemend e. Êkem ayînê Kurd li dîv çûn ku berî îslam bêt Kurd dîv perestina kîş ayînî kirin çi ol bû? Zanî me berî gavê me gotî Muhteqedatê Kurda. Kurd miletekî kevn e, cihû ye. Ev edyanê dikevin hemî nav Kurda hebûn. Ciyatî nav Kurda hebû ku emrê ciya li nav Kurda 2700 sal e. Wextê cî hatîne dagîrkirin Aşûriya û Babilya û înan nav minteqa me sala 721 berî Zayniyê. 721 berî Zayniyê Serconê Aşûrî Kurd cî înan vê minteqa Kurda û nav Kurda hatine vehewandin û Kurda çavê xwe dayê. Ji vê gavê jî dibêjine Kurdê cî, ciyêt Kurd. Û vê gavê jî nav Kurda wextê çûyîne Filistînê ku vê gavê dibêjine Îsraîl. Sala 1949 heta sala 1951 20 hezar bûn. Vê gavê 200 hezar hene 200 hezar Kurd diteyin li Îsraîlî. Vê gavê jî edo teqalîd Kurda ye dimayên nav xwe de. Vê gavê jî gelek ji elemên Kurdistanê re dikene ve. Kurdî diaxivin. Gelek şewet hatî me bi xwe dîtîn. Kurdî ji tî me taxivin, ji min aktor taxivin Kurdî ewan. Yanî em şên bêjin berî Îslamê ku perestina zêdetir ya olî û ayînî Kurda nêzîk cihûya bê? Hebûn, de guh bidê. Piştî Mesîhiyet hatî bûne Mesîhîn dek. Belê. A? Ziradeştî li rexê hebûn, Ziradeştî hebû û Mîsraî hebû. Mîsraî. Yanî ya pitir Kurd nêzîkî kê bûn? Yanî Mîsraîyetê û Ziradeştiyetê. Ziradeşt. Her du ka. Boçî pitir yanî Kurd û Zeredeştî mêjû Zanî boçî tu şê bêjî Ziradeşt, tu şê bêjî heke Ziradeşt pêxember bit an mislih bit arî ye. Pitir nêzîkî wa ye, yanî pitir zimanê ve keltûrê wa yê girêdayî ye. Wî wextî, wî wextî. Dika dikî dibêje te Ziradeşt Kurd e, dibêje te Ziradeşt Faris e, dibêje te Ziradeşt Efxanî ye, an dibêje te niza çi ye, ev dewleta herî bi xutbet. Eke tu bê lêk dey, wî wextî wextî ev milete pêk ve jiyan arî bûn. Arî yanî Îranî. Îranî ye ji arî hatî. Ev milete arî bûn pêk ve jiyan. Ew heke pêxember bit, heke pêxember bit. Çimkî ji kara serê ka pêxember an mislih e. Hinek dibêjin pêxember, hinek dibêjin mislih e. Yanî feylesof e, zîrek e. Arî bû. Yê xira bû. Yanî keltorê ve nêzîktir e. Keltorê Yehudiyetê û Mesîhiyetê Samî ye. Keltorê Ziradeştî û Mîsraîyetê Arî ye. Nêzîktir bû. Bes Kurdistan tu şê bijî du parçe bû. Rexê Rojhelatê Ziradeştî bû. Rojhelata niha. E Rojhelatê gavê em bêjin ku Kurdistana Îranê û hindek şiya Iraqê ku em bêjin mintiqa Şarezûr, mintiqa Silêmanî ew mintiqe Ziradeştî ya lê Ya lê bû mewcûd bû. Rol lê hebû. Rol lê hebû. Minteqet me li vêrê sekê geraca gundê me navê dêra li ser heyîn gelek. Mesîhî li vêrê gelek hebû. Minteqa mesela bêjin minteqa Badînan, minteqa Bakur, minteqa Rojava pitir mesîhiyet lê ya zal bû. Yani Kurda du du ayne Tu şê bêjî eh. Perestine. Eh du sêkek gelek nav dabûn. Ev e delîlê yani zengîniyê ye. Doktor ev Yani ev ayet zengîniya Kurda meselen beşekê Kurdistanê ku em Bakurê niha û em şibî beşekê Başûrî Behdînan an Kirmanc Eh. pitir nêzîkî Mesîhiyetê bûn. Eh. Silêmanî an ji Sora û Rojhela pitir nêzîk aya ev e boye eger ku hesasiyet çêbe şer navbera wan de çêbin xwe ferzkirin çêbe. Ev ev kartê kirinê dike çikî ne cara xîlafetê mesela ez tu vê gavê de nîqaşekê ken çê dibit me hindek backgroundê me me hin xîlafatê mêjûyî hebin ê berî vê gavê vê gavê diyar dibin. Ew kartêkirinê diket. Yani kartêkirinê hingê Et ket, hiç heta vê gavê diket. Eh, yanî naçit zî tişt zîka naçit. Yanî kartêkirina bapîrî êk jêk nebit. Mesela bapîrî wî kaşî bû, bapîrê te mesela mîtanî ye. Mesela ew ziradeştî bû, ev e mesîhî ye ma ne? Mesîhiyet û ziradeştî ye tiştî agirî û ew dî bûn. Av û agirî bûn. Zib dijê yek bûn. Qebîl nedikir. Mesîhî û ziradeştî gelek navê nava gelek ew dîn hebû. Hevrikî û hevrikî û sira hebû, kuştin hebû navbên her du ka de. Kurd bûyîna qurbanî vê çendê? Eh, ê bûyîn. Gelek Kurd hebûn Mesîhî hebû bûne fele û gotê em dê îbadeta Xwedê keyn, ew gotê ne tu dê îbadeta agirî key. An dê te ku ji lêve nebûyne gelek ji wan. Doktor em ê ser vê pirsarê rast in ka boçî Kurda pitir ser xalên hevbeş kar nekiriye. Gelek car raya giştî bi şêwekê giştî Kurd gazindê dikin bêjin bûyîna qurbanî hevrikî û milmilanê siyasî û ayînî deverê. Lê madem demekê de ku perestina Mesîhiyetê jî dikir û zeredeşe boçî Kurda neşiya mofa ji her du ka bibînin pitir nêzîkî yek bin. Tu amaje bidî cara qurbanî jî da Lê du heval ser peywendiyê ne. Kak Îdrîs kerem ke. Kak Îdrîs. Serê te doktorê kêm û barekallah fîhî û bijin her bernameyekê Seyda derkevî bi rastî em em gelek hez xizmet wî dikeyn. Xwedê xêrê wî binivîsîtin. Spas. Xwedê ez xwe tevî bûm zankoya Mîsilê carekî min kitêbek mekteba merkezî yek zankoyê min Xwend ser Selaheddînî. Bi rastî em me Kurdê jî zulma Selaheddînî kirî. Ev Kurdê me Kê zulm lê kir? Yani tu dibêjî Kurda? Yê teasuba qewmî ya pir gerek be. Yani tabi te Selaheddînî bedaxewe du cara zulm Selaheddîn kir kir. Yek Ereb lê kirî em jî wek me jî em jî tavêjînî. Tu kitêbê de kitêba kat ya teasuba qewmî ya Erebî bû. Tê de nivîsî bû Teşkîl dewle kurdî ye daxil dewle îslamî ye fî esl Selaheddîn. Navê kitêbê ji bîra min çû bes bîra min tê zam ka min tilê. Yanî ewana pîs hafiz bo Selaheddîn Eyûbî bi navê Ereba got bo dewleteke kurdî ya çêkirî daxilî dewleta îslamiyê de û em kurd jî tavêjînî bedaxewe. Yanî du car zilma li Selaheddîn hatiye bikin. Ev ji bo layekî ve. Ji layekî dî ve em li Seyda bi me diyar ketin kanê ev 2717 sala kurdî Şikîrê hatiye bi diristahî. Yanî em em wekî bîne di 2716 ev em bere tevgê ve çûn. Belê. Û ya cihê dewleta mîdya em dibêjin em kurd eve 6000 sal em ser vê axê. Aya mêjû nas yanî çi esas bû vê axinahe em bêjin dewleta mîdî serçavê miletê kurd bû û eve 6000 sal e kurd ser vê axê. Esasê ji bo heye serî dema vê diketin. Belê kak Idrîs jê Bagera gelek spas bo beşdarbûna te hêja. Kak Muawiye kerem ke. Alo bira êvar baş. Êvar baş serçava kak Muawiye. Te çawanî heta te axvan. Spas sax bî. Kerem ke. Wala sopasiya doktor dikir bes ez bere xwe dimê basa hemî ez yan ez ge basa kefana. Kak Muawiye ez bawer im me çendîn caran baje ola Êzdiya jî da ku cihê rêzê lê ev roke Kurd berî hatina Îslamê babet destnîşan kiriye. Eger pirsiyareka te ya taybet hebe. Babo 73 4 ferman ane ser vî milletî. Elo. Nizanim peywendiya kak Muawiye gel me de nema pêviya beşdariyê. Belê doktor kak Idrîsî amaje pê da ku bêj Kurda Ereba her duka zulm Selahedînî kiriye ku ku ev jî mesele hevirkiye ku gelek bêjin Kurd e gelek bêjin Ereb e. Dîsan 2717 ku berev 2717 Nevrozê sersala Kurdî ji kêrê hatiye. Împeratoriya Mîdî dibêj gelek qedîm e ku ku dewrek baş hebû lê em Kurd bi xwe dihesê bikin. Kurtî, poxtî te çi ev? Zanî dê me ya Selahedînî, Selahedîn rast bêjt. Ereba zulm kir gotî Selahedînî me çi Selahedînî zîrek bike, Selahedînî zîrek nebe da bêjin Kurd e. Ew dibêjin. Me Kurda jî gotî Selahedîn me çi nekiriye. Manê me diyar kir te jî tu jî zanî dewleta neteweyî van sala çêbûyî. Dewleta qewmiya çêbûyî. 1700 e. Yanî İtalya berî 100 sala be 120 sala be dewlet. Almanya be 130 sala be dewlet. Şinîka ev zira dewleta yê bine dewletê diqewimî. Berê gavê Împeratoriya Romaniya li Muqedes hebû digotê ya fala bû. Em jî xilafa Ebasî bû, Emewî bû, Osmanî bû. Ev ê da bi alemê diyar bin. Vê gavê ew ê ev ê bi zidê Selahedînî jî gavê wextê çend ser qebrê wî şerm ji xwe dikem. Îhtiramê Selahedînî dîn. Çi zan Selahedîn gelek bû. Ya dî mesela tarîxa Kurda. Kurda hesab kir ku dewleta Mîdî destpêka tarîxa Kurda ye ku sala 700 ê çêbûyî berî zayînê. Tarîxa vê gavê ji 2700 û 2017 ye an 16 ye ji te nebûye Newroz. Ev e bo 2716. Yani Kurdiş tarîxa Mîdî dest pê kir. Ez xwe jî li gel wî me. Kurd şûrê kevintir in. Ez xwe li gel im. Xwedê ema gotî Mîdî dewleteke berê Farisa kevintirîn dewleta arî Mîdî ye berê Farisa çêbûy. Bo Kurda jî hesasî ji Farisa bû ku Faris li gotî em şewe kevirîn. Dewleta Faris ya reqem yek Exemînî ye ku sala 550 ya çêbûy. Bi diristî sala 529 ya çêbûy berê zayîniyê. Şahanşahî sala 1971 îhtîfal kir şaşa Îranê Muhammed Reza Pehlewî. Sala 1971 gotê ev e 2500 sala dewleta Farisî çêbûy. Vica bo Kurda jî bo xîret gotê panê em ji te kevintir nîn. Tabî Kurd ji warê kevintir e ji dewleta Mîdî. Tarîxa Kurda kevintir e ji wêrê. Hevirkiya Kurda û Sasaniya ku bo eger gelek ji dîroka xwe hesab neke. E, heke tu vêga behsî bijî Kurd neviyêt Mîtaniyan e. Mîtanî yanî Hûrî. Mîtanî mazinêt miletî bûn û Hûrî an Xûrî re'iyet bûn. Emro zivirte 1750 berî zaniyê. Ya mîdî 700 e. Yani Kurda şekê basit cerret qelem hezar sal xwe birin. Ev ji vê va çû. Heke Kurda ke meviyet kotiya kotî ev çiya cudî ku Qur'anê botî westewet alel cudî nasê Qur'anê û Tewra jî behsî wê dike dibêje te çiyayet Ararat. Ev e zivirî çend zar sala zivirî 5000 sala. De hesab ke 5000 sal. Te 5000 dinar hebin çêtir an te 700 dinar hebin çêtir e. Ekîd 5. E bes ev çi ev jî dirist e. Ev ne şaşiyeke ku mêjo nivês ew ê ser Kurdan nivîsê ketî şaşî. Yani ev îşkaleke bi îtîbar mêjo tê gavê de biçekê diyar bû. Mîdî mesela melikê to diyar bûn cihê we diyar e bes e paytextê we Hemedan e. Hemektan e. Cihê daxê vê gavê ew bajêr ne bajarekî Kurdî ye Hemedan. Bajêrekî Îranî ye. Faris û Azerî yê tilê. Yani Hemedan bajarê mezin bû. Yani vê vê gavê xwe cihê daxê xerta Kurdistanê jî danîne. Yani doktor tu amaje bidî ku 2700 sala beriya 2700 sala împeratoriya Mîdî hebû ku Kurda xedr xwe kir xwe şûrê de hesab kirin wek mêjo. Wî demî împeratorî hebî Kurda. Niha Kurd hêşta mezintirîn tê bê dewlet. Tu dibîne ve tiştekî normal e tarîxê de? Ne, normal nîne. Bo çi? Ne, yanî me cihê daxê yanî wele hat. Yani tu dibîne ve kêmasiyek bo Kurda? Ne kêmasiye bo Kurda bes yanî Kurd gelek muhawele bikin, hewl xwe hewl dan ilacekî çareserî bikin yanî. Yani rast e diyar e. Yani berî 2700 sala împeratoriyet hebû. Berî Faris. Xewlê dewletê dibînin. E dewlet bû û Faris hatin hîle lê kir heta ê xistî. Melekê tu hatin û ew împerat wa Kurda gel Babilya împeratoriyeta Aşûrî ku mezintirîn împeratoriyet bû tarîxê de helweşand Mîsilstan Neynewa. Sala 612 berî zayîniyê. Yani yani ew zir împeratoriyet vê gavê jî hesasî ji Kurdeka ji Kurda hey serawêrê. Vê gavê jî geleka ji we hesasiya hey ku Kurda bapîrê Kurda împeratoriya Aşûrî yê helweşandî li Neynewa. Sala 612 Melekê Mîdî û Melekê Babilî û serawêrê keça Melekê keça Melekê Mîdî navê wê Amîtz bû dana bi xwe Nasarî. Ev ê ku ew be e. Û heta wextê çûye Babil keça Kurd Babil erdê rast e neşî ku el nal vêr najîm. Got te çi digot min bi serê nemala babê min çiyayî. Got ez te çiyayekî çêkem. Rabû bi ava Firatê îna li Hil el Babê kire çiya 700 metre bilind kir, gotê Cenah el Muelleq e. Ecûbeka dinyayê bû. Ecûbê dinya bû heqetek ya. Ev jî yekî ji daxwaziyên Kurda bû ku bû ecêbî. Ew got ez neşêm an gotê neş. Û bi rêkeka mîkanîkî av bire serê çiya wî nexarê û dormando kire dar û bar çand. Heşa ku ço aziz bû çû serê wî çiyayê. Yani doktor vêrê eger em ji mewzûî nederkevin bes em ê pirsyarê kin. Aya ew kiça Kurd an ew jina Kurd wesan ciwan bî ku ku paşak melikek daxwaziya wê bi cih bîne? Tabiî. Ew hinda ciwan bû. Çi welî melikî kê Ew jî kiça melikî bû. Ew jî kiça melikî bû. Ew melik reqemêk bû dinyayê de jî. Nebûxednasar. Yani ji bilî azadiya jinê hem ciwanî jî hebû jina Kurd. Tabiî. Cara ma bû çi bû xwe bir. Ew xwe jî kiça melikî bû. Belê. Yani kiça melika ciwan in. Kamil wasfat. Kamil wasfat kiça. Belê. Doktor dîsa hatina İslamê bo nav Kurdan gelek rivayet cuda hene. Lê ya şemiya beraqiltir, komputer mêjû amaje pê tê belgel berdest. İslam çawa gehişte Kurda? Zanî İslam gehişte ji Kurda, Kurdistan tabii ya berfireh e, du sê erda hate Kurda çawa pêşwazî lê kir? Hinde erda tabii Kurda şer kir, hinde erda sulh aştî gel bûn. Kurd bin zulm, Kurd bin zulmê vebûn. Du imperatoriya hukmê Kurda dikir. Imperatoriya Sasanî ya Faris û Imperatoriya Romî ya Bîzantî. Ev reqem deverê mentaqê me, ev Kurdistana vêrê Bakur û Rojava bin destê Romê bûn. Ewa zulm li Kurda dikir. Wextê Misilman hatîn, ewa hesab kir eva fatihekî nîye, got belkî eve me înqaz ket. Barî pê îna. Ne ku bine Misilman, bes wa xweş be ew waş zulmê xilas ken. Kes Misilman nebûye cihê de ku bi cerret qelem Misilman bin, wisa nîne. Hatine mentaqê şer nekir Kurda li vêrê. Çimkî li bin destê zulmê bûn. Çi wextê Emerîkî hatîn, Emerîkî Iraq dagîr kirî. Ma Şîa şer kir, Kurda şer kir, keyfa wa hat. Suna şer kir. Aha. Wextê Îslam hatî kê şer kir? Farisa şer kir. Ev rexê Kurd bin destê Farisa şer kir. Bo çî? Çimkî bi destê Farisa bûn. Farisa şer kir, Kurd mecbûr bûn şerê bikin. Ne ji ber xwe şer kir, ji ber berjewendiya xwe, ji ber berjewendiya Farisa. Çimkî dînê dewletê Ziradeştî bû. Farisa qebîle Yani em şey bêjin Kurd wextê destpêka hatina İslamê Kurd wesat İslamê negehiştin lê ji bo ku rizgar bin ji bin van împaratoriyeta. E bes be rizgar bin. Mesela naçarî bû. Ne ve rizgar wextê rizgar bûyîn Kurd sehkirê evê hatî eve ne ştêkî diye. Evê tiştekî vê heye. Tiştekî nîtir. Eve ne împaratoriyeta bê tema dê dagîr ket îstîmareke bin û dê çit. Heke Kurda neviyabaye Wextê Ereb şikestîn hema da İslametî hêlin. Weke Kurda İslametî neviya baye bane. Bele. Wextê Ereb şikestîn da İslametî hêlin. Ma vêga Ereb hikmê vêrê dikin? Bu İslametî xwe nahêlin. Vêga pitir şera ser mizgefta. Xwe mizgefta veke. Çine hecê pitir umre hera mizgefta. Kurd yani izdihama ser mizgeftê. Her vêga talaba ictimai ke pincî bir filan ictimai qaek ictimai. Bes bes Allahu Ekber mizgefta şer ser mizgefta. Kurd miletek dîndar e. Dîndar e diyar e ve. Vêca ev vêga bêjin Kurd bi sibay mizorî ne hinde erda şer çêbû. Mentaqa Silêmanê şer çêbû, şera zor şer çêbû. Kuştin çêbû nabên her du kada. Şik têda nîne. Lê behra pitir şêwekê giştî Ne, behra pitir ne sulh çêbû şer. Doktor teman dem de Kurd xwedan kiltorekê cuda nimûne bêjin îslametî ji dorga erebî dest pê kir ku cihekê aliyê cografî cuda ji waqeyê kurdî ji cografya kurdî. Teman dem de Kurda perestina Zeredeştî û Mesîhiyetê dikir û çendîn dabû nerîtên cudatir ji ereba hebîn. Aya ve nebû zehmetiyek bo Kurda xwe digel îslamê biguncînin? Zanî dînê Îslamê wisa tê te guncandin çigî dînê axir zaman e wisa ya Rebbil Alemînê firê kirî ku kir hemî zemanî tê heta dumayka tarîxê tê lewe lê hat. Yani Gel Kurda gunciya la sekê vê gavê gel çingî min gote te berî vê gavê fitra Kurda paqiş bû xelqê Kurda. İslam jî paqiş her du paqişê vê ketin Kurd bi sirma min sera verê. Yani yek ew hat bana ştî İskenderî. Bana İskenderî min Kurdistan dagîr kir. Zanî ez şînwarî çima ye. Vê gavê tem bêjin pêncwîn pêncwîn yani pênc Yunanî. Bes ew navê mayî nav Yunan nav Kurda mayî. Bes keltorê İslamê li nav ma. Ne yê erebî İslametiyê. Vê gavê Kurd erebiyê nizanit. Kurd erebiyê nizanit. Bes Kurd İslametiyê dizanit. Mane? Bes berber emazîx vê gavê dibêjine ereba pele xwendin. Erebî emazîxê lef nema. Baraftir bûne ereb. Bes Kurd nebûne ereb. Kurd nebûne ereb man Kurd. İranî man man Faris. Bes berber bûne ereb. Yani ewan netewe jî ji dest da. Ew ew jî çû. Hindek man bes kêm neşiştî Kurda. Kurd miletekê durust e, kamil e. 40 milyon e. Ew ne. Ew heke tu hemiya lêk de hindek ew dîne. Hinde mustewtanat dikê min, hindek li Cezayir, hindek li Mexreb. Yani yani dikê min neşin çi bikin. Bu çi? Çünkü ew ew ji dest çû. Ew ji gele şer kirin, şer çêbûn. Şer çêbûn. Tu nabînî ku mêrxasiya Kurda ku mesela Zeynefon berî zayînî amaje bê di wextê Kurdistanê re borî kar bêj kardo miletek bî kardoxe şerê min kir ku Zeynefon wî serdemê qaîdekî û nan. Yani ev mêrxasiya Kurda, ev zîrekiya ku cengaweriya Kurda bo eger ku İslam zîtir xwe bigehîn te, Kurda mifaş İslamê dît yan jî İslamê mifaş mêrxasiya Kurda dît? Na, zan çawa wextê İslam hatî Kurd Kurd li vî rexê nêzîk bûn, nêzîk bûn. İslam anê Kurd temasa coğrafî ne li gel Ereba pitir nêzîktir vê gavê jî mane. Vê jî Kurd nêzîkî Ereba ciran êkin. Bes bin destê Farisa bûn. Bin destê Farisa bûn, Farisa gele zulm lê dikir. Halê we gelekî nexweş bû. Yani merema min İslam ha da ku Kurdaş bin vê zulmê derexit yan jî mesela kesibkirine ku nifûsê xwe berfireh. Ama İslam aslan hatî alemê înqaz ket. Ji zulmê raket. Got em ê hatî newe ji zulmê xilas kin û ji îbadeta gela xwedawenda bo xwedayekî. Em ê hatî newe ji taretê bîne ev risala îslametî ye. Tu bisilman bû ehlan tu bisilman nebûy di cizyê de ye. Ev ew îslametî ye. Ji wextê hatî nav Kurda de Kurda seh kir ev mirove neştî evê dîne. Paqij in, ferqê cudayê nakin, hêdî hêdî misilman bûn. Xwe bi rojekê misilman nebûn. Sal sal heta misilman bûn. Bo çi dibêjin Kurd bi name bûn ne misilman ma namek da mezinê Kurda? Ne ne wisa nîne. Yani ev ne ne boçon e. Ne ne hinde erda zîka misilman bûn, hinde erda jî çiya bû zîka negehişt İslametî. Dê dê bes sehkê millet baş in, ev ê hatên ev qayt İslametê bîdatê geret misilman bûn, paqij bûn, ferqa cudayê nedikir, zulm li Kurda nedikir. Bes xwe misilman bûn. Ev ekber delîl vê gavê ku İslametî nahilin. Heke misilman bûne bi zorî, ştî wextê te bijim. Wextê behsê vê gavê hikmê li Kurdistanê dikir. Alem kire behsê bi zorî ka mane? Alem hin bûne behsî. Gele bûne behsî li Kurdistanê mane? Bûne behsî mane? Tê biçikê çû tu razanî. Bes dimankê bû çi? Çi gîb zulm bû, zorî bû. Wextê behsa dî çû hêla xir hemî hêla mane? Bû çi? Çinkî zulm û zordarî bû. Heke İslametî jî zulm û zordarî ba, yeke wextê evê wed bijin vê gavê tavene İslametî, da Kurd İslametî hêlin. Da vê gavê çûne serên de dînê dî. Bes Kurd mutemesiktirin pê. Ev del ekber delîl e ku wan faş İslametî wegit, İslametî risale bû. Hezaret bû. Ne bizaveka eskerî bû istimar bû. Hizrî bû yani. Ah bizaveka ne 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 istimar bû ştî wextê İskender hatî standî an wextê Farisa standî an Romê standî ne. Yani gelek ew tene sekirinê. Seyda ne hosayê ew İslametî cihê dagîr kî û jinkê me bin hosanî ne. Hosanî ne teamul. Ew jî tê te gotin. Ne ew jî tê te gotin. Pawişkêrê hate ew gotin. Ew dî adeten de ka ne. Tabii wextê İslametî hatî teamula gel waqi'ê kirî. Wextê İslametî hatî şerê çêbûy Zalamet kuştîn, jinkê tuwalet birîn. Ew jinik wî wextê teamul kir gel teamula cariyê hebû wî wextî. Bes îslametî çi lê kir? Ew cariyê û ebd çi lê kir nehêlan hêdî hêdî, hêdî hêdî. Heta xilas kir. Doktor dîsa her behsê û cihê Kurda ku Kurdistan e wek em bêjin. E. Ji mêje kevin de Kurd gelek pêkhat û netewe ol û ayînê li Kurdistanê hene. Heta niha jî bêjin Kurdistan cihê pêk ve jiyanê. Aya ev jî bo eger e ku zehmetiyek şer qurbanî pitir bin? Tabiî zan çawa Mesîhî wextê nav Kurda de bûn. Ev Mesîhî nav Kurda de bi zor dê kenîsê bûn ya Qestantînê û Roma. Gel Kurda wê dihewandîn Kurd gel ez ew hata Kurd yani kartekirin ser Kurda hate kirin ser wêrê. Wextê tu kî vedihewînî bi te vehewê te. Kurda girtin. E bi tu Kurda ve yani çawa tu taleba lojê dikir Ewropa wisa alemi taleba lojê vêrê dikir. Boç yani emanet pitir ev? Et hebû vet hewa ne hatine çiyat Kurda ciyat Kurda asê bûn. Dewlet neşan bêne nav çiya. Dewlet neşan. Ev imkanet nebûn devlet piştî vê gavê. Kurd dewleta tayara nebûn û to piştî vê gavê. Dewleta lastikî ya dî nebûn. Çiyat asê bûn cê Kurda bû. Kurda vet hewandin. Ja bo kartêkirin çi dikir? Sermêja Kurda dikir. Bes gel wêrê jî Kurda gele cazarbet xarî sera çi? Sera vehewiyet xwe. Vehewiyat. Yani diga tu biçe xwe bêje eşita Kurda hewînê te hewînin. Diga bişt ev ev hewiyayê me ye, ev kirmancê me ye, yani şi me ye. Xwe girtiyê me ye. Belê doktor hevala ma jê bitin wextim gelek kêmê may. Lê ez xwazim pirsiyarek dî jî bikem. Ayr serdemê hatina pêxemberî û belavkirina peyama İslamê taybet serdemê Muhammed pêxemberî selav lê bin. Kurd hebûne gel pêxemberî? Belê. Boçî mêjo behsê wan nakin nimûne wergerana Ferbodekê de. Belê belê me yekê sahabî dibêjine caban min bi xwe behtekê ser nivîsî û navê kurî Meymûn e sahabî bû û hedîsê heyn û ew jî kurê wî tabiî bû û yê hatî elemeta hindek dibêjin qebrê wî yê li minteqa Tikrît ku dibêjin qebrê Cihangîrekî li wê belê belê ev Tikrît ev li qebrê Tikrît rexê avê her rexê Kurda û kurê wî sahabî bû li Besrayê mirî û rîwayetê hedîsê gelekê teyn dikirîn. Ew tiştek wergera nimûne mesela Muslim û Buxarî wek İslam ne endek ne endek endek rawê dî hedîsê çi belge ser wî hene? Yê teyn hedîs gelekê ser heyn. Yê teyn hedîs gelekê ser heyn. Mecbûnê hedîs ew yê gotî hedîsek 4 5 hedîsek wî rîwayet kirîn û kurê jê wî rîwayet kirîn. Ev wa bi xwe got yanî. Yani mesela ew dî ew gotî bin Hecer Esqelanî kitibet Xuda gotî ya behs bikirî tefsîra jî gelek amaja pê kirî mesela tefsîra Suyûtî tefsîra bin Kesîrî ya behs kirî ku ev sahabiye û Kurd e û hindek gotî tabiî ye û ya behs kirî. Tabii mana wê ev e ku Kurda pêxemberê dîtî û heta tiştekî dî jî hatî hedîsê de ku pêxemberî ewî Kurdî kiriye ber xwe libasê Kurdî yanî qapîtê Kurdî kiriye ber xwe. Qapîtê Kurdî çawa yanî? Yanî cilkêt Kurdî kiriye ber xwe pêxemberî. Yani mana wê gavê Niha ma Kurda mesela ev şêwazekê cilobergayî şêwazê wî demiyê Kurda cilobergekê dî bûye? Yê elemeta cilkêt dî bûn yê hiriyê bûn. Hirî bû. Ey yê yê sarmayê kiriye ber xwe. Heta gotê xêr û gotê neke ber ev yanî vê gavê tu mesela de havîn e. Belê. Vê gavê te tu bi qemîsê hiçî kur vê gavê alan bêje te ev çi ye? Vê zivistanê. Tu bi havînê qamîsê bike ber xwe bîne vê dîn e. Ji wextê pêxemberî kiriye ber xwe got ev neyê baş e ev yê stîr e ev ê zivistanê ye. Yani mena wê wextî Kurda cilik hebûn, Kurd ji vê gavê mutetawirtir bûn. Yani Kurda sinaet hebû. Sinaet hebû. Eh sinaet biga Kurda sinaet nîne. Wê wextî hebû. Yani tesawir ke ta sinaet vêrê te qapî tu cilik hebin bigihe te Cezîra Erebî Doktor Mekkeyê eve Medînê. bom bo mereq ez barim bo bînera jî dê bite cihê pisyarê. Boçî Kurd berî 2700 sala împeratorî bûn. Serdemê hatina pêxemberî tu amaje bidî îslamê Kurda sinaeta her çi ne pîşesaziya destî hebî û çendîn tiştê dî ewan xwe dabîn. Lê niha piştî hezaran sala Kurd çi tişt nîne. Ne dewlet heye, ne pîşesaziyeka pêşkeftî heye, ne êgirtin heye, ne nîzîkbûn heye. Ne ne dê çi bide inşallah. Hemî mileta Boçî ev boçî ev he peyda bite. Dê çi bide zanî mewqeyê Kurdistanê ye dor û ber qewetin elaqatê dewletê û eqliyet te kartî kirin dikin. Yani Cenobê Sodanê bo dewlet kesê şer nekir ama bo dewlet. Boçî? Çünkü dewlet bera hemî muwafeq bûn ser. Bes vê gavê Kurd bûne dewlet. Bêt em muwafaqa Tirkiyê wergîrin, muwafaqa Sûriyê wergîrin ya Iraqê wergîrin ya Îranê wergîrin, muwafaqa Amerîka û Rûsya wergîrin gelek ev zehmet e. Belê doktor heval amaje pê din wextê min dawiyat. Eger te tiştek mabit gelek bi kurtî min pirsyar nekirbe. Te çi mabî? Xwedê miletê Kurd miletekê kevn e û miletekê zengîn e û îşela rêk ya vekîlî ew dê çêbit yanî. Yanî qeziya manê Kurd vê gavê hema bi xwe bi hikmê li xwe dikin. Yanî şiklen cewher bi xwe musteqil in. Bes şiklen ne musteqil e. Ev xwe Yani dewleteka yani dewletekî ye bes. Dewleteka ne fermî ye. Eh ne fermî ye ke xwe. Belê doktor rastî jî civata te ez barim bernamekê dua bi dawî nayêt. Spas ku tu mêvan bûyî, spas bi wan pêzanînê te pêşkêşî bînera kirîn. Hêviya ku em gelek car dît civatekê lê vara Badînan şad bin. Gelek spas. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan, bînerên taybetê êvara Badînan. Pê hêviyê ku min û doktorê gelek hêja Doktor Fersad Mer'î mamostayê zankoyê Şiyabit babetê Kurd berî hatina Îslamê û heta hatina Îslamê xizmeta we yên berêz kirbi çunkîn herdem hêjayî xizmeta baş in. Ta bo hîno bernameyekê dî û xelekeka dî û rojeka dî Kurdistana aram û avedan bit, jiyan bextewer bit.